Ana piştî bajarê Hesekê hat rizgarkirin û zaten taxa Ezîziyeyê dek cê ana ge em lê ne ev taxana milet vedigerin herb herb. Meselê aborî meselê gelkî muhim in yanî rastî ji ber wilo em jî yanî derfetê didin ge em çê daxwazê vî miletî hebe di vê dema han de em ji wan re pêk bînin. Dikan piço piço vedikin milet hindik hindik vedigerin. Rastîn vegirina no hindikê bes vedigerin. Ji ber wilo em dixwazin ki millet vegere. Em dixwazin nake hare dîsa vegere wek berê. Ez dixwazim ki vegerin. Cî û mekanê xwe, erdê xwe, namûsa xwe biparêzin. Namûs û erda me di bin destê kûçika de nemîne. Di bin destê va dijminek îro hatin xwîna me dimijin û me diparêzin xwîna dixwaze erda me û namûsa me ji xwe bibin qîma me nayê wiro. Ki bi emrên bûyî 70 sal qîma min nayê. Ez ey ruhê me xwe di ruhê xwe bi ruhê wan nakim û naxwazim ev tişt bi çê bibe. Qîma min nayê. Divê bên, vegerin cê û erda xwe, cî û meskenê xwe, cêk lê mezin bûn û bav û kalê xwe. Axa xwe ma ramisînin. Ev axa kim cê û bav û kalê me lê mezin bûyî. Divê vegerin nê. Vegerin erda xwe, vegerin bên cê xwe.